رادیویا دنگی گل دنگی برخودانیه. جنابندان چیان رادیو دنگی گلدن باش گودارین هجا ایروی که گلانه 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت نه لامده ده امنو چین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی ریبرا پویه. پارێزەر جەنگی زورێک لە گوت ji bo mafê divê di polîtikên hukukê de guhertin werekirin. Ji parêzerên Bîroya Huquqa ya Sed Salê cengî zûrek lê derbarê banga rêberapoya aştî û civaka demokratîk û mafê hêviyê de axivî. Cengî zûrekî bi bîr dixe ku sala 2014 hinde dadgeha mafê mirovan Avrupayê ji bo rewşa Birêz Öcalan biryara bin pêkirinê da lê belê tevî ku dem derbas bûye jî Tirkiyeyê ji bo ku encamên bin pêkirinên ji holê rake qanûn neguhertin. Komîteya Wezîran a Konseya Avrupayê ji bo gavavetinê heya îlona îsal wexta dewleta Tirk. Cengî zûrek lê destşan kir ku eger mafê hêviyê pêk neye ev tê wateya darvekirinê. Ev yek jî ji bo pêşketinên li welêt astengiya herî mezin e. Ji ber ku ev rewş tenê bi Birêz Öcalan re sînordar nîne. Ger mafê hêviyê bên askirin wê nêzî 4000 girtî ji vê mafê zûdê werbigire. Ku dewlet vî mafî bi cih neyne hingê divê dadgeha mafê mirovan Avrupayê pêwîstiya wê bîne cî. Cengî sürekli destşan dike ku mafê hêviyê davakirina hukuka demokratîk de wê roleke mezin birîze û wiha dewam dike. Herî dawî 46 saziyan ji bo mafê hêviyê daxuyanî dan. Lê diviya bu saziyên din ên li Tirkiyeyê jî daxuyaniyê bidana. Pêwîst e em li ser vê yekê nîqaş bikin. Rastkirina guhertina qanûnan ne tene erka partiyan û beşeke civakê ye. De heman demede erka meclisê ye. Ji niha û pêve divê em vê bangê berfirehtir bikin. Gerek herkes destê xwe ji bo pêşeroja welêt bixe bin kevirde. Ji bo aştî û demokrasiyê divê em seferber bibin. Hevsevkê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan Parti û Saziyên Kurd li pişt banga Birêz Öcalanın. Tuncer Bakırhan di civîna Enstitüya Lêkolînên Siyasî û Civakiya Amedê dîsa de axivî. Bakırhan balkişan ser pêvajoya ku bi banga rêber Abdullah Öcalan hatiye destpêkirin û got pêvajo girîng e û me ji destpêkê ve got ku dibêjin em bi hemû hêza xwe destekê bidin vê pêvajiyê. Ya girîng ew e ku alî bi hev re gavan bavêje. Di nava Kurdan de ti şikestin tune ye. Parti û Saziyên Kurd bawekê rêxistinekirî giringiyê didin çareseriya li Tirkiyeyê û li pişt banga aştî û civaka demokratîk Birêz Öcalanın. Ji bo serkeftina pengavê jî çi pêwîst be dikin. Divê êdî Tirkiye fikar û tirsên demkî derbas bike û ji bo avakirina Tirkiyeyeke demokratîk gavên şember bavêje. Divê ji bo têkiliyên Tirk Kurd li ser bingeheke demokratîk rûne operasyon rawastin zimanê şêker bikar bîne û meclîsê bike dewrê de. Civîn bi rûniştina duyemîn ya bi ser navê civaka sivîl dipirse ji çepemeniyê re girtî pêkat. Çalakiya Cinevê di meha pênc û duyemîn de ye bila derfeta dîrokî neyûnda kirin. Kurdistaniyên ku ji bo azadiya rêbera polê pêşiya ofîsa netewên yekbûya li bajarê Cenevre, Swîsreyê ji 25 çileya 2021 ve her roja çarşemê çalakiya rûniştinê dikin duh jî çalakiya meha pênc û duyemîn pêkanîn. Di çalakiyê de ve hefteyê de di şexsê Şehîd Viyan Peyman û Orhan Yılmaz Kaya de ji bo hemû şehîdên azadiyê rêz hat girdin. Piştre di ser navê Komîteya Çalakiya Cinevê yekê gulanê cejna karker û ketkaran hate pîrozkirin û daxwaza azadiya rêbera hatê kirin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku PKK tevgerekî karkeran e û got PKK û hemû Kurd Parti û rêxistinên civakî bi erênî nêzî banga aştî û civaka demokratîk ya rêbera bûn. Lê heta îro dewleta Tirk gaveke neavêtiye û li her qadê êrîşan dike. Divê ev derfeta dîrokî neyûnda kirin. Piştî daxuyaniyê çalakiya rûniştinê heta saat 5 devam kir. Rojnamavan Ümit Özdal li nexweşxaneyê jiyana xwe ji desta Ümit Özdal li Amedê rojnamavanî dikir di nehê adarê de
خوین چو سر مجیوی لنخوشخانه لیکولین و پرورده پشت 52 روژن درمانکرین جیانا خوش دستا جنازه روجنوان Özdal ve İru li taxa Çarıklı ya li Suriye bevşartın. Özdal ku jinavçıya Şemraq a Mêrdînê bû 21 salan rojnavanî dikir û herî dawî ji rê Tursêre dixebitî. Rewşa tenduristiya girtiye nexweş hayatî kaytan, kritike girtiye nexweş hayatî kaytan. Nêzî 23 sal le girtiye nexweşeke giran e û serlêdanên wî û malbata wî bê bersiv têne hiştin. Parêzerê hayatî kaytan Alîşan Yıldız tekildarî Rewşa kaytan axivî Yıldız wiha got. Têkiliyên dest li lingên çepê yên müvekkilê min kaytan ji ber ku pêl mayînê kiriye jê bûne û nikare bi terkerî tev bigere. Ji bo wê jî tenduristiya müvekkilê min gelekî xirabe û serlêdanê me bê bersiv têne hiştin. Müvekkilê min hayatî kaytan yek ji çar girtiyan e ku Dadgeha Mafê Mirovan Awropayê biryar daye ku mafê hêviyê hatiye bin pêkirin. Li gel Birêz Abdullah Öcalan Dadgeha Mafê Mirovanê Awropayê biryar da ku mafê hêviyê yek kaytan jî hatiye bin pêkirin. Ji bo hevdîtînên aştiyê yê bi Banga Bahçelî dest pêkiriye divê desthilatdarî û dewlet demil dest van mercan cih bîne. Divê têçda li ser Birêz Abdullah Öcalan bê rakirin girtiyên nexweş û girtiyên ku cezayê wan qediyaye demil dest were berdan. Mesede tekildarî şerê li Şamê daxuyanî da Meclisa Sûriye Demokratîk Mesede derbarê şerê ku li gundên Şamê di navbera hêzên desthilatdariyê û durjiyan de derket daxuyanî da. Daxuyaniya Mesede wiha ye. Em kiryarên kuştin, tirsandin, zimanê nefretê û cihêkariye mezhebî şermezar dikin. Ev rageşî zûdê nade aliyan yekî îstikrara Sûriye xirab dike. Em bank li desthilatdariya Şamê û aliyan dikin ku şer rawastênin û biriya diyalogê pirsgirêke navxweyî ser bikin. Mesede herî davî got divê demil dest kongreke niştimanî ya berfireh ku tevayî pêkatiyên Sûriyeyê beşdar bibin were pêkanîn. Divê destûreke demokratîk li gorî xwestekê Sûriyeyan û parastina maf û rûmeta wan were amade kirin. Qesedê pisporê teqemeniyên Daişê hatin girtin navên ragihandina Qesedê bi daxuyanekê ragihand ku tîmên operasyonên leşkerî tol yên Qesedê bi piştevaniya hêzên koalisyona nav neteweyî li gundên dêra zorê operasyonek pêkanî. Navên de got ku çeteyê hatiye girtin ber pirsê şaneke çeteyên Daişê û pispora amadekirina teqemeniyan e. Di heman operasyonê de gelek çek û cebilxane dîtin û hatiye desteserkirin. Türkiye û İtalya 11 peyman imza kirin. Serokkomarê AKP'yê Tirkiye Tayyip Erdoğan ji bo beşdarê lûtkeya têkiliyên hikûmetan bibe li İtalyayê bû. Tayyip Erdoğan û Serokwezîrê İtalyayê Giorgio Meloni bi hev re derketin pêşberî çepemenî û diyarkirin ku diwarê cûr be cûr de wana 11 peyman imza kiriye. Hat ragihandin ku peyman diwarê parastin, pişesazî, enerjî, çand, lêkolînên fezayê, xizmetên civakî, werziş, arşîv û ragihandinê de pêkhatine. Ji Wezîrê Enformasyonê ya Pakistanê ve Hindistan êriş bike. Di 22 Nîsanê de li herêma Pahalgamê ya Keşmirê ya dibin kontrola Hindistanê de 26 sivîl de encama êrişekê de hatibûn kuştin. Hindistanê ji ber êrişê Pakistan sujdar kir. Pakistan ji sujdarî red kir û xwest lêpirsîneke serbixwe bê dest pê kirin. Lê rageşiya di navbera her du aliyan de ranawestiye û têkiliyên dîplomatîk û vîze hatin rawestandin. Çavkanên herîmî ragihandin ku leşkerên her du welatan li xeta Sînor ya Keşmirê 6 şev bin şer dikin. Pakistanê ragihand ku du amûrên hewayî yên bê mirov yên Hindistanê hatine xistin. Sekreterê Giştiyên Neteweyî Niyetbûya Anton Guterres bi her du aliyan re hevdîtin kir û bank li wan kir ku ji şer dûr bikevin û pirsgirêkên heyî biriya diyalogê çarîser bikin. Amerîka, Çîn û Arebistana Sûdî jî ji bo rawestandina rêgeşiyan danûstandinên dîplomatîk didomîne. Çavderên siyasî jî destşankirin ku her du welêt xwedî çekên nüklerîne eger rageşî dewam bike vê riskên mezin rû bide. Wezîrê
انفورماسیون پاکستان آتولlah ترار ili ser hesaba xoya X ragihand ku Hindistan dınava 24-26 saatin peşte veli Diji Pakistan'e operasyoneke leşkeri bide destek girin. Tarar diyar kir ku heke Hindistan müdahaleke leşkeri bike evi bersi ve pevis bidin. Hindistan tekildarı müjari hatana tu da huyani nedaya. Belegodan Cemen Çez serisi bir peşkeş girin ana hatırı ve demiş. Shine.